Merheba zarokno. Merheba zarokno. Îşev şeva me ya didiya ye. Gelo zarokno hûn ketine nav ciyê xwe? Çavên xwe bigirin û çîroka me ya şêr û rovî godarî bikin. Godarî baş zarokno. Carekî caran rehma Xwedê dê û bavê haziran. Rovî û şêr. Dibêjin rojekê serdarê hemû lawiran şêr hinekî bêkêf bû. Ji serê sibehê heta danê êvarê qet serê xwe ji qulika xwe dernedixist û wer dineliya. Fenek û nexweşekî pir bêhal be. Dema bibîsta ku lawirek di ber qulika wî re derbas dibe, hema di cih de dest bi axîn û nalînê dikir. Bi nalînekî wisa dinaliya yê dengî wî bibîsta dê bigota wele weye li ber mirinê ye. Dawiya dawî xebera nexweşiya wî di demekî kin de di nav hemû lawiran de belav bû. Her kesî bihîst ku serdarê daristanê nexweş e û nikare ji qulka xwe derkeve. Lawirên feqîr nizanibûn ew dê çi bikin û çawa jê re bibin alîkar. Ji ber ku ji bo her tiştî û her karî û her gelşê tim şêr biryar dida. Lê niha ew nexweş e û nikare serdariyê bike. Çi biçûk û çi mezin hemû lawir ditirsiyan ku çewteyekî bikin û rabin bibin sebebê hêrsbûna wî. Dawiya dawî hemû lawiran bi hev re biryar da ku her kes here serdana serdarê mezin, ji ber ku dizanibûn dema ew neçin serdana wî ew dê gelekî aciz bibe û wan ceza bike. Wan wisa bawer dikir ku bi rastî jî serdarê wan gelekî nexweş e û ji hêz de ketiye ew bixwaze jî nikare tu xirabiyê bi wan bike. Loma jî tu telûke nedîtin ku herin serdana wî û li halê wî bipirsin. Lawir rabûn yeko yeko çûn qulika şêr û ew ziyaret kirin. Ji lawiran hinekî wan destvala jî nediçûn. Bi kêmanî hinek goşt dixistin destê xwe û dibirin. Bi vî awayî jî çeqel bigire heta bi gur û piling hemû çûn ziyareta şêr û jê re kêfxweşiya xwe xwestin. Tenê lawirek neçû, ew jî rovî bû. Piştî demekî şêr ferq kir ku rovî nehatiye serdana wî. Şêr bi vê bêhurmetî û quretiya rovî gelek aciz bû û rabû çeqel şand pey rovî. Jê re got. Ji rovî re bibêje, ji bo çi ew li hember min bêhurmetiyê dike û nayê serdana min? Çeqer rabû çû ba rovî û jê re got, Rovî, malxirab, tu nizanî serdarê mezin ji te gelek aciz bûye. Ev çend roj in nexweş û li erdê ye. Ne ji dikare ji mala xwe derkeve û ne jî dikare here nêçîrê. Her kes çû ziyareta wî lê tu hin neçûyî. Te yek carê jî serê xwe nekiriye qulika wî û li halê wî nepirsiye. Vê xemsarî û bêhurmetiya te ew gelek aciz kiriye û loma jî ez şandim pey te. Gelo tu yê jê re çi bibêjî û çawa xwe biparêzî? Rovî mezicî û ji Çeqel re got, Birakê Çeqel, helbet ez jî ji Serdar hez dikim û wekî hemû lawiran dixwazim herim serdana wî. Heta ez çend caran bi dizî bi çend mirîşkan jî çûm ber devê qulikê wî û tu nebaba ku herim têkevim hundir jî lê ez neçûm hundir. Çeqel got, Ji bo çi? Rovî got, Çimkî li ber devê qulika wî tiştekî gelek bala min kişand û ez tirsandim. Her çiqas min pir dil hebû lê dîzan jî min cesaret nekir. Ji ber ku min şopa gelek lingan dît. Şopa lingên gelek lewran cihê cihê bûn. Tiştê herî balkêş hemû şop. diçûn hundir lê yek jî ji hundir dernediket. Li ser vê bi rastî ez ketim şîkê, min got dibe ku nexweşî xapandin be. A loma jî heta niha ez neçûme ser û ez narim jî. Çimkî yê here têkeve qulikê îdî hew dikare xilas bibe. Tu rastiyê bixwazî ez ji rihê xwe hê aciz nebûme. Ez bawer dikim niha te fêm kir ji bo çi heta niha ez neçûme serdana wî. Çeqel serê xwe leqand û got, Min baş fêm kir. Tiştê tu dibêjî rast e. Bi rastî jî rovî bi heq bû. Şêr ne nexweş bû, wî bi derewan xwe nexweş xistibû û gelek lawir jî bi vê derewa wî dixapiyan û diçin ber lingên wî û jê re dibûn xwarina hazir. Lê çeqel tavilê berê xwe da daristanê û hemû lawir jî vê kêmaniya şêr agadar kirin. Piştî wê îdî hew lawir çûn ketin kêmaniya şêr. Rovî bi saya vê zîrekiya xwe ruhê gelek lawiran xelas kir û çîroka me jî li vê derê qediya.